Sara Qewas endama Meclisa Giştî ya PYD'ê 8 Azarê Roja Jinên Cîhanê em li Serok Apo di serî de pîroz dikin, li hemû jinên azadîxwaz pîroz dikin, li jina tekoşer ew jina ku ked û êmek da ta ku em gihîştina vê rojê pîroz dikin û em dibêjin hemû rojê me 8 Azarê ne. Hemû rojê me cejnê jinan in. Wekû Serok Apo dibêjê, kîjan rojê ku jin tê de tekoşîn bike ji bo azadî, ew roja roja cîhanê ye ji bo jinan, roja 8 Azarê ye. Bi rastî jina Kurd gihîştiye astekî ku pêşengî ji hemû jinên cîhanê re dike, di bin dirûşmaya Jin Jiyan Azadî. Ew dirûşma ku bû jî dirûşmeke cîhanî tevahî û şoreşa Rojhilat jî pê ve bû dest pê kir û bi rastî jina Kurd bûye pêşenga azadiyê ji hemû jinên cîhanê re. Em Kurd, jinên Kurd hemû amade ne ku em rojê xwe hemû bikin 8 Azarê. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî. Bijî berxwedana Îmralê. Bijî berxwedana Îmralê. Bijî berxwedana Îmralê. Berxwedana Îmralê. Bijî berxwedana Îmralê. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Jinên ciwan, va dimeşin kî dimeşe jinên ciwan, jin azad dikin ber bi qada hergin, gel azad dikin. Em vê meşê diyarî Rêber Apo tevahî şehîdan dikin, taybet hevalên pêşeng yê ku xeta jina azad ji me re xêz kirin, wekî Sakîneyan, wekî Bêrîtan û Viyanan. Wê demê em dibêjin, ji bona vê jî em ê tekoşînekî mezin li hember ve desthilatdarê bikin heta yek jin azad dibe, heta yek jin ku li hundir malê xwe de bê rêxistin bimîne, em ê tekoşîn bikin heta li dawî em ê xwe bigihînin her kesî. Em ê rastiya seroketiya xwe bi her kesî bidin naskirin. Ji ber rastiya seroketiya me rastiyekî ji bo azadiya jin e û ne tenê ji bo jinê Kurd, ji bo tevahî jinên cîhanê seroketî tekoşîn dike.